Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ez jî bi serî de xêrhatina hemû mêvanên hazir, dayikên hêja û gelên bi rûmet dikim. Rastî bi kesayeta Şehîd Bêrîtan de em hemû şehîdên Kurdistanê bîr tînin, beramberî giyanê we beşna xwe ditewînin. Û dîsa jî mîhrîcana xwe ya nehemîn bi diyarî destpêkê Mîmarê Azadiyê yê ku ji hemû gelên bindest de birî hîvî yê ku niha kaosa ku Rojhilata Navîn de kilîta çareseriyê destê wî de mayî diyarî wî dikin û heman demê de diyarî hevalên Pêşeng yê ku rojek wisa dîrokî ji bo me kirî diyarî dikin. Bi salan e bi rêbertiya me çi şêweyî me agahî nedigirt. Herî dawî ji me dît ku bi tekoşîna gelê Kurd, bi tekoşîn û berxwedana jina Kurd, gelê dostên Kurda yê ku destê xwe dirêjî aşitiyê kirî bi berxwedana wa em gihayneke encamê û Hevdîtin rêbertiya me re hatî çêkirin. Ev ji bo cihê keyfxweşî û şanazî û keyfxweşiya gelê Kurd e. Şehîd Bêrîtan ji vê rojê re pêşengîtî kirî û heman demê de tevlîbûnek demek kurt de tevlî bûyî û bi xeta rêbertî fam kirî û xeta rêbertî jiyana xwe de dayî avakirin û jina Kurd, jina ku bindest re Birî çareserî pêşengîtî kirî ji me cihê keyfxweşî ye. Weke jin em her tim şopdarî rêya heval Bêrîtan in. Şehadeta heval Bêrîtan ji dîrokek wisa de pêk hatiye ku herî dişmin û heman demê de hevkarê wê himberî gelê Kurd xeta îxanetê beramberî wî şer dikirin û wê pêvajoyê de heval Bêrîtan Bersiva ku herî xurt, bersiva ku herî demê pêwîst re Şehîd Bêrîtan wa daye diyarkirin ku tu carî bi xeta îxanetê, bi xeta dirûtiyê ser nabikeve û dîsa dubare em Şehîd Bêrîtan şehadeta wê ya sala sihûdeyemîn de bîr tînin, beşna xwe li ber wê tewînin û em dibêjin ku ev roja dîrokuya îro ku em gihayînê bi sedan Şehîd Bêrîtana, Şehîd Saraya, Şehîd Zîlana, Şehîd Rûkena û bi feda rihê we yê fedayêtiyê em gihiştîne vê astê, tekoşîna me yê her tim bilind bibû. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Diket çimê heps û zindana Dê nizane birayê dîna ji bira tu kanî Êxsî û hejar û perîşanî Odeya.